Navê Xwedê mezin dilovan. Weke hûn zanin tîfaqa niha hatiye îbramkirin nêv hikûmeta Iraqê û hikûmeta Tirk bi riya her du wezîr dîfa'î diwan. Tîfaqek hate kirin rastî ne li gor qanûn û erafê dewlet duwelî te got duwelî dewletê dinyayê hemûyê ada weka qanûn dişemilîne xaricî nîtaqê ê qanûnê bi rastî yek jê Hikûmeta Iraqê mecal bidêtê 40 kîlometrî daxilî erdê Iraqê de mileheqa Hizbul Umal Kurdistanî bike. Ev rastî tiştekî cê cê eybê ye yani. Dewletek li daxilî dewleta xwe de rê bide hikûm rê bide dewleteke ecnebî, dewleteke dijmin, dewleteke ne dostê wê dewletê bîne li daxilî dewleta xwe de Xelkê xwe bi destê wî bide kuştin. Yani ev ev çawa em ji dinyayê re dibêjin. Em ji alemê re dibêjin mesela kî ev çawa mesela çawa çe fikir çawa çe aqil kî qebûl dike van tişta. Adî Wezîr Dîfa'ê Tirka got got tiştek Me bê dewleta Iraqê nekiriye, eşkere van êrîşê teke têne ser ser hine menteqa ji Iraqê û taybetî Şingalê heke zarokê dê êzidiyat kujin. Û yek belkî sebebê nevegera a naziha ke cêt xwe vegerin heke alemek tersandîne bi van êrîşa bi vê qesfê bi kuştina zarokê dê êzidiya û heke Weke tirsekê kirîne dilê dilê însanê êzidî de heke çi bibe kolê alemê mixêmêt Kurdistanê. Got me tiştek bê hikûmeta Iraqê nekiriye, me tiştek bê muwafeqa hikûmeta Iraqê nekiriye, em tiştekî bê wan nakin. Bimena hikûmeta Iraqê Şirîkê dewleta Tirk e, em nabêjin mitewati'e pê re, em nabêjin miteawine pê re, bêmane ew xelkê ê Şingalê dikujin. Ew van êrîşa tîne ser xelkê Şingalê. Ew zarokê dê zîdiya dikujin. Li vir de em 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 dengê xwe digehîne kî berpirsî însanetiyê li dinyayê? Kî bi navê însanetiyê dipeyîve li dinyayê? Kî şir'a dinyayê ye? Kî împeratorê dinyayê ye? Weke Amerîka, weke Umem Mittehîde heke şir'a dinyayê ye. Em jê re dibêjin ka heqê însan e, ka mafê însan e, ka hûn çi diparêzin, çi wacibê we ye, çima hûn deng nakin? Ev çi bêdengî ye? Yanî hel dewleta Tirk, dewleta Tirk kara çe li daxilî Îran de tiştekî wisa bike, ew Îran de cînarê diyekin? Cewab ne. Hel kara çe wisa Rûsya bike? Dîsa cewab ne. Hel kara êrîşeke xwe bişên ser Amerîka? Ne. Îden teqsîr li canibê ê berpirsê dinyayê weke Amerîka, weke împeratora dinyayê, li aliyê ê şir'a dinyayê weke UN, Umem Mittehîde. Aliyê berpirsê di însanetî ew bi navê însanetiyê dipeyivin, dibêjin em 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 mafê mirova diparêzin. Em ji wan re jî dibêjin ka çima hûn bêdeng in? Ka însanetî? Çima hûn şîrê xwe bi wiçê ê zalima nakêşin û û li hedê wan nasekînin û û xwîna van zarokan û qîrina a a êxtîma Qîrîna dayîka, êtîmiya zaroka, yanî ka mena ev Xwedê wê heqê êzdiya ji we be, ji we hemûa. Em li vir de em dengê xwe digehîne em miletê xwe, dengê xwe digehîne êzdiya, em dibêjin Dewleta Tirk bi heceta PKK dibêje PKK el Şingalê de ye, bi heceta PKK li me de 73 ferman berî fermana 74 aniye ser êzdiya PKK li kê derê bû. Hedef ne ew e. Ne tenê çima pkk li vir de ye. Pkk nema pkk anî. Pkk dewleta Iraqê anî. Hikûmeta Iqlîmê Kurdistanê anî. Reva Pêşmerga anî. Heke sahe vala kirin, siyasî, emnî, îdarî hemû vala kirin. Û hemû baz da sahe vala me însanetiya PKK PKK aniye vê derê. Însaneta PKK heke dilê wan ser zarokên Êzîdiya şewitî û Êzîdiya ve hatin. Bes dinya hemû zane sala 2018 PKK wacibê xwe bi cî anî, wacibekî erkekî însan weke erkekî însanî û cil û çekê xwe hilgirtin got vica gelî xelkê Şingalê bi xatirê wan. Her yek zanivî. Bes hingê PKK li kur bû wextê 73 cara li me dayîn. Ev heceta PKK heceta PKK divên Şingalê xerab bikin. Hê wela heta nigî de Êzidî saxin em deyndarê PKK ne. Wela ke tendîmek, menazemeka însanî li dinyayê heye PKK ye. Em îtiraf dikin û em dibêjin. Em qenca wan ji bîra nakin. Bes ne hewceye bi heceta PKK hero qesf maleke Êzidî bide yan jî erebeke Êzidiya bide yan zarokên Êzidiya şehîd bêxin. Em banga xwe digihîne xelkê xwe ji ber ilac em çawa çawa ev wez'e wê te alicandin. Banga me ji hemû xelkê me re heye. Heke zûtirîn wext li Şingala xwe vegerin, Şingala xwe xweyî derkevin, bibine destek, dilek, gotinek, peyivek, qewetek û van hesabê siyasî hemû bidine aliyekî, hemû bidine aliyekî. Rêxistinek li Şingalê de heye, rêxistinek li Şingalê de heye. Niha xweseriyeke Şingalê heye, rêveberiyeke Şingalê heye. Li gor wê rêveberiyê, li îtarê wê rêveberiyê de em navê Êzîdîtayê dîfaa Şingalê bikin, li ber xwe bisekinin. Hêzên eskerî hene, em weke rêveberiya xweser, hêzên me eskerî hene. Kî destê xwe bikeşe Şingalê em ê destê wî qut kin, kî destê xwe bikeşe Şingalê em ê şerê wî kin.